Di şeşê tebaxê de jaliya Rûsyayê ve hişyarî ji bo Tirkiye hate dayîn ku li Idlibê dijî rêxistinên tundrev bergiriyên xwe zêde bikin ji ber ku rageşî li wê derê zêde dibin. Li gel wê yekî hefteya borî kompaniyeke neftiya Amerîkayê bi Hesedê re li ser nefta Rojavayê Kurdistanê rêkeftinek pêkanî bû. Tirkiye, Rusya, Sûriye û Îranê jî bertek nîşanê wê rêkeftinê dabûn. Pisporên Tirkiye ku van geşedanan ji nêz ve tişopînên dibêjin ku li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hevsengiyên hêdê biguherin û eger operasyonên mezin jî zêde ye. Bibuçûna pisporê evlehiya Tirkiye Mithat Işık, Idlib êdî di navbera Tirkiye û Rûsyayê de kêşeyeke gelek demdirêj e ku pêwîst e bê çareserkirin. Ji loma jî Işık dibêje payîzê operasyoneke mezin ya bo ser Idlibê berderiye û hemû layên amedekariyan dikin. Şu anda Suriye'nin en karışık yerlerinden birisi İdlib diyebiliriz. Çünkü Niha devera herî alozal Sûriye Idlib'e. Ji ber ku hemû hêzên tundrew li wê derê ne. Idlib navbera Tirkiye û Rûsyayê de tevî rêkeftinan weke kêşeyeke neçareserkirî maye û ne çekên giran li wê derê hatine derxistin ne jî hêzên tundrew. Ev çend rojen em dibînin ku rejîma Esad, artêşa Tirkiye û hêzên tundrew amadekariyên xwe zêde dikin. Di destpêka meha Îlonê de operasyoneka mezin di li ser Idlibê pêk bê û di payîzê herem zêde aloz bibe. Profesör Doktor Hasan Oktay jî ku balêdekişina rêkeftina ser nefta Rojavayê Kurdistanê ku navbera kompanyaya Amerîkî û Hesedê re pêk hatiye dibêjin, bisaya wê rêkeftinê Hesedê li herêmê dwarê aborî û dîplomatîk de hebûna xwe reva kiriye. Lêbelê ev rêkeftin dê bibe sedem ku rejima Esad û Tirkiye di ji Hesedê nêzîkî hev bibin. SDG ile Amerika'nın yapmış olduğu anlaşmayı Rêkeftina di navbera Hesede û Amerîkayê de Tirkiye ji bo xwe weke gefekî û wek hewla perçekirina xaka Sûriyê dibîne. Ev rêkeftin dê bibe sedem ku Tirkiye û rejima Esed nêzîkî hev bibin û li dijî Hesede û deverên dibin kontrola YPG de jî operasyoneke pêk bînin. Elbet ev rêkeftina Hesedê bi kompanyayekî Amerîkî re kiriye. Dwarê aborî û dîplomatîk de li herêmê Hesedê bihêz û meşrûtir dike. Her wiha pispor amaje pê dikin ku Tirkiye li Libyayê hebûn û bandora xwe çiqas zêde bikin, li Idlibê jaliyê Rûsyayê ve di her bê tengasî kirin. Li gel wê yekî pispor diyar dikin, gel rêkeftina navbera kompanyaya Amerîkî û Hesedê re demdirêj bin, eger heye ku bi welatên hevpeyman jî rêkeftinên bi vî rengî bêne imza kirin. û ev yek jî dê di qada navneteweyî de hêza Kurdên Rojava zêdetir bikin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.